Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh ve eşhedü en la ilahe illallahu rabbi vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ey temaşevanê ezîz. Xwedayê Teala nasîb ke îro dixwazim şîretekê li kekê xwe yî Kurd û Muslumanî ehlî oldar û ew kesê ku şop û riya Muhammed Mustefa sallallahu aleyhi ve sellem dimeşîne û perepaş ve naçe perepêş ve diçe û ji bo de'wa Îslamê dixwaze ku tiştna bike yanî xebatekê û tiştne ku Xwedayê Teala emelne ku Xwedayê Teala karekî ku Xwedayê Teala jê razî be dixwaze bike, dixwazim hinek şîreta li wa mumîn û muslimana wa însanê Bawerkar bikim, ey kekê min ê ezîz, ev dinya, dinya îmtihanê ye. Xwedayê Teala me xuliqandiye ji bona îbadet û taatê. Di Qur'ana pîroz de, Esta'îzu bîllah, di sûretê Zariyat de Xwedayê Teala dibêje, Ve ma xeleqtul cinne vel înse îlle liya'budûn, Temamê cin û pîr'ebok û însan bêgoman min ji bona îbadet û taatê Lawekarî û godestvekirin û hewarê xwe bigihîne Xwedayê Teala ji bo lo Xwedayê Teala dibê min însan xuliqandiye. Wextê ku însanek ji Xwedayê Teala xafil bimîne, ji doza wî xafil bimîne, ji riya wî xafil bimîne, şopa wî xafîl bimîne, wînakê roja qiyametê ehdekî bi Xwedayê Teala re tune. Bêgoman win jî zan wextê ku em bi zarokî diçûne mizgefta, Seydayê me ji me pirs kirin digot hûn ji kengî de musluman in? Me jî me digot em ji qal û bela de musluman in. Bê digot bêgoman ka bêje mena qal û bela çi ye? Me digot wextê ku rihê me, erwahê me Xwedayê Teala Hezretî Adem eleyhîsselam xuluqand û şeytan ferîştah yanî mezinê ferîştah hebû, seydayê ferîştah hebû, alimê ji ferîştah hebû û pey re serbilindî kir û îsyan û Û dijmintiya Xwedayê Teala û îtaeta wî nekir û li berê rabû, Xwedayê Teala emr û emriya ku dayê li ber rabû qebûl nekir. Piştî wênakê xwest ku Xwedayê Teala însan temam bê goman zanibin dijminê wan dostê wan kî ye. Ji bo lo çi kir? Hezretî Adem eleyhîsselam anî roja. Qal û bela û ji gena înakê, sulba înakê temamê erwah û ruhê însana temama derxist, peyre bêgoman ev siwal pirs kir. Got, Eleystu, eleystu, eleystu bi Rabbikum, Ez ne Rabbê we me ê ku we xuliqandiye tertîba heyata we dike, li mêj û taate, taatê xwe û hukimranî û emirkariya înakê û seroktiya înakê Lazim e û qebûl kim me qeyz ne û îlah im, me teva bêgoman bi devekî yeqînî welew kî Fîreûn û Nemrûd û Dehaq çiqa însanê xwînrij û xwînmij hebin ew jî li wir bûn, çiqa însanê îtaetkar û û lawekar jî hebûn ew jî li wir bûn, însanê mumîn jî li wir bûn, însanê masî jî li wir bûn, yanî însanê ku ne riya heq de ne, rê û şopê ne qenc dimeşînin ew jî li wir bûn, teva bi devekî ku bi şek û şûphe tune ê ku tertîba heyata me Û tiştê baş û pîş şanî me dide tuwe ya Rabbî. Me jî îman bi te aniye û îro em di emrê te de ne, Lebbeyk Allahûme lebbeyk. Yanî ya Rabbî va em di emrê te de ne. Tu çi ji me re bêje em ê wê ne, em ê wê rê û wê şopê bimeşînin. Ê Xwedayê Teala ji bo li ji di wema xeleqtul cînne wel înse îlle liya'budûn temamê mexlûqata cin û însan Ji bona îbadet û taetê dibe min xuliqandiye. Yanî bêguman gerek însan ji xwe re vê vê pirsê ji xwe bike, Eceba Xwedayê Teala ev cîhan, ev alem ji bo çi xuliqandiye? Û bi heft milyar însan ji bo çi xuliqandiye? Yanî ji bo çi me afirandiye? Bi çi sebebî me afirandiye? Bêguman weke heywan e, weke çêleka, weke conega, weke pes ji bo xwarin û vexwarin û şewheta xwe An daw û rê û şopeke muqeddes daniye pêşiya me, bêguman ji bo wê nake, gerek însan pirsa wê ji xwe bike. Îro seya xwe didime ser însanê me, însanê me riya Xwedayê Teala terk kirine li pey nefs û nefsa emare tiştê beradayî, tiştê heywanî dimeşînin, şopê xwe, riyê xwe ji xeyrî Xweda datînin û li vê dinyayê ji nan û av û ji û ji hewa û ji alema Xwedayê Teala dixwin û vedixwin û îsyan û mesiyeta xwe jî ê ku wan xulqandiye bê goman wan ji tinnebûnê aniye hebûnê çi dikin? Bêguman li ber wan li ber wî jî îsyan û masiyetê dikin. Ji bo nayê temaşevanê ezîz gereke muslumanekî mumîn bê hîç bîr neke ev dunya îro heye sibey tine. Wê rojkê bêjin bê yek hebû yek tine bû ew jî yek hebû yek tine bû em in. Rojkê mê bimirin û em ê hesab bidine Xwedayê Teala. Gereke heya me ji vê hebe li gorayênakê em bimeşin, li gorayênakê em bifikirin, li gorayênakê em rabin, li gorayênakê em rûnên. Li gorayênakê ji xwe re heyatek û tertîbekê deynin. Yanî bêgoman gereke em heya me ji me hebe. Resûlullah sallallahu aleyhi we selem bi xeyrukum men teallemel Qur'ane we ellemehum en qencê wê ê ku Qur'ana Kerîm dielime û însana jî dike sebeb ku bielimin. Yanî ders û tealîm û teklîfa dîn û îslamê û teslîmiyata Xwedayê Teala li êgo ji însana re bîne, li ba Xwedayê Teala ew însan bi xêr e. Êgo Qur'ana pîroz, pirtûka pîroz bixwîne û bibe sebebê xwendina wênakê ku însan jî bielmin dînê Xwedayê Teala, hukm û muhkemê Xwedayê Teala û bibine sebeb, bibe sebebê wê ku oldariya xwe li mêj û teatê xwe û bimeşin bi aliyê mizgeftê xwe û herina ziyarata Resûlê Xweda, hinganê ew însan li ba Xwedayê Teala en însanê qenc e, Li ba Xweda teqwa ji kurdîtiyê, ji tirkîtiyê, ji erebiyê, ji faristî daha mezin e, teqwa ser her tiştî ye. Însan li vê dinyayê bi zimanê xwe diaxife, bi zimanê xwe mijûl dibe, bi zimanê xwe şor dike û xwedî zimanê xwe dertê, ema roja qiyametê her însan her zimanî zane. Însan bi kurdî jî wê bielime, çiqa Xwedayê Teala lîsan û ziman xuliqane nêzîkî 7000 ziman îro ser dinyayê jîn dibînin û heyat dibînin, înan bê goman belkî însan roja qiyametê bi temama jî zanbe. Ji bo lo ne şeref û heysiyet li ser ziman e û ne zîllet jî li ser ziman e. Însanek wextê ku xwedî li zimanê xwe jî derê ew jî li ba Xwedayê Teala weke ku xwedî li Qur'ana pîroz dertê, Wextê ku însanek hesabiyetê riya irqçitiyê neke, sadece ji zimanê xwe û ji gelê xwe û ji tarîxa xwe li ser îslamê ku danîne û şopa ku ulema û alim û serok û vezîrê wana kê ku ser îslamê danêne ku wê şopê bimeşîne û ji wê şopê hez bike ew jî îman e. Xwedayê Teala ji we jî û ji me jî ji me temamê mu'minan jî razî be. Rabbim hîdayetê û rastî û musteqîm îstiqametê şanî me bide û me neke leystoka kafir û dijminê Xwedayê Teala. Amîn Allahumma Amîn.